سپیتیویه سرکردین گیانی برهنگاریا مامۆستایên dirawîn bibin. Peyvên serekî vê prensîpê karîgeriyên berdewam. Lewma Pawlos digot kartêkirina berdewam çunku eger me zarokîniya xwe da têgehekê dirawîn fêrbûn dê, evê fêrbûna hey dê kartêkirineka xirab li hemî jiyana me ket û kesatiya me ji ber vê çendê kartêkirina wan li Efesus mabûn. Pawlos hênartî dê behsî vî babetî ket. Dê rastpardeka kesatî dete me li Tîmotewsa duê beşê dû ayeta 5 dibêjît hemî bi zevan bikin ku tu wekî palayekê cihê razîbûnê xwe bo Xwedê pêşkêş bike. Palayekê cihê şermê dikarî wî danîne ew peyva rastiyê dirist şirove diket. Da evê bi cih bînin guh bidin çi dibêjît? Xweş pêrbêjiyên nepîroz dîr bêxe. Çiko ew dê pitir û pitir berê mirovî dete Xwedê nenyasiyê. Axiftinê wan wekû penceşêrî dê belav bin. Nûjdariyê da peyveka tirsinak e. Hîmenayîs û Fîlîtix şwanin. Ewên ji rastiyê varî bûn û dibêjin ku roja rabûna duwê ev e parçeke ji fêrbûna nerast. Berî vê çendê got teslîmê xirabkarî bû. Da ku kufriyan neket. Çunku Hîmenayîs û mamostayekê şerxwaz bû. Em ramanê nizanin. Lê Pawlos yê şareza bû vê buwarî da me ew şiyanînin. Eger êkiş me şiyan hebît ku kesekê radestê şeytanê biket û ev e karekê taybet bû bo Pawlosî bo hindê bo rêgeriyê lê biket ku kufriyan neket wî beref xwe zivirînê bibet û tobe biket. Li wî demî wî kartêkirineka xirab hebû li ser xelkî. Ewî peyva girgirîna ibkar îna bo ronkirinê. Çünkü girgirîna çi leşî diket. Bila bizanîn çawa Pawlos riftarê diket digel fêrbûna mamostayê diraw diket. Wesif diket wekû êşa gergerînê hemî leşî vedgirît. Evê çendê van peyvan dîmayekê dînît dibêjît li Tîmotewsa duê beşê dû ayeta 19. Lê binyatê qayîm yê Xwedê danay yê xwe cihe. Ev muhre li ser e Xudan yê xwe nyasê. Her êkî danpêdanê bi navê Xudanê biket fere xweşxirabiyê dîr bêxît. Ev me radkişte pisyareka pratîk. Em ê çên bîrkirina her du xeka ku bibête karîgera erênî ya berdewam li ser fêrbûna çawt, hîn dişên li dûr û berên xwe binêrin. Ew kesên perwerde dibûn li ser fêrbûnê xapînok û mezhebên diraw. Evê fêrbûnên diraw wergirtîn ewa dibêjît rizgarbûn bi kiryaran e. Ev e bîr û baweryeka nerast e. Ev bîr û baweriya nerast dê berdewam bît di jiyana gelek kesan da eger ji fêrbûna nerawa fêr bibin. Ev fêrbûne dibîte berbest ji bo baweriya wan. Lê giyanê pîroz ke peyva Xwedê ye şêd biçîte di nav vê fêrbûnê da. Pawlos tûşî evê arîşê bibû. Bu demê 5 salan piştî daykbûna kenîsê wê mizgînî rathêla. Wî bawer dikir ku bi tinê cihî dê qurtal bin. Ev e hûkarekê karîger bû ê fêrkirina diraw ê ayînê cihiyan da. Li peymana kevin ke gelî dêrînê Xwedê dibine ronahî û şahidhal bû milletên dî bû rizgarbûnê. û Pawlosê hênartî Xwedê ev berbeste işkand û got. Bi rastî ez têgehiştim ku Xwedê layîngiriya kesê naket. Ev karîgeriye û fêrbûne ciyana Pawlosî da mabû. Bila em guhdariya evî prensîbî bikin, divêt serkirdên giyanî berdewam berhengariya mamostayan deneve. Êkî ji wan rekên berhengariyê dijî kartêkirina mamostayên dirawîn bibîn, ew wekû rastî, viyan û xoşewîstiyê rabgehînin.
هر وکو پرتوکا پیروز الافسس 4 بيجيت راست گوبن ادویانه ده